حکومت هرما کردستانê wekûberî nahjîma amaşvekerî ciddiyet wê yekê da ku giringiyek ez detir bi sektora geştyarî bêtedan û serinca zêdetirîn geştyaran bi taybetî ji dervê Iraqê nek tenê navarosta başûrê Iraqê geştyarên biyanî li kendav û welatên Ewropî ji bo herêma Kurdistanê bête rakişan ji ber ku zemîneyeka baş heye çendîn cihên xwezayan ku siruştiyên taybet hene ku çiyan de ne bibine komalgehên geştyariyên ser rakiş. Ez serinca ji wendek datan rakişim derbarê hatina geştyaran ji bo herêma Kurdistanê bi çi awayekî bûye. Di şeş mehên destpêkiyê ev sala da zêdetirî 2 milyon geştyaran serdana herêma Kurdistanê kirine. Bi hevber li gel par eger bêjin di 2022 da bi giştî 6 milyon û 35 hezar an ku 350 hezar kesin serdan ya herêma Kurdistanê kirine. Ev bêjin par bû. Armanca herêma Kurdistanê ku hikûmet herêma Kurdistanê ew ku hatina ve geştyara gelek zêdetir bikin. Yani eger em bibînin di 2022 da elvan parêzgehên û navçeyên yên herêma Kurdistanê bi çi awayekî bûne. Parêzgeha Hewlêrê li gorî amarên 2022 2 milyon û 819 hezar geştyaran serdana Hewlêrê kirine. Li Silêmaniyê milyonek û 481 hezar kesin serdan kirine. Li Duhokê milyonek û 474 hezar geştyaran serdana parêzgeha Duhokê kirine. Li îdara serbixwe germiyan jî 253 hezar geştyaran serdana vekirîne. Eger em bibînin di çend sal berî niha û bi çi awayekî bûye sal li pey sal eger em bibînin herêma Kurdistanê hikûmet herêma Kurdistanê giringî bi sektora geştyarî daye. 2007 em bêjîn em ji 2007 hejmara geştyaran 377 hezar bûn di 2007 da. 2008 bû 558 hezara zêde bûne. Sal li pey sal li zêdebûnê daye. Yani 2013 bû 2 milyon û 952 hezar geştyaran zêde bûye. 2014 piştî şerê Daişê rewşendekî alûz bû guherîn çêbûn da ketiye rêja geştyaran. Milyonek û 529 hezaran piştîngî bû 782 piştî wê yekê ku pêşmergeyan şiyayên beşekî zor ji wan navçeyên bin destê Daişê ne ji destê teroristên Daişê bijin derbînin rewş hêdî hêdî berhev asayîbûnê ve çû hatina geştyaran ji bo herêma Kurdistanê zêdetir lê hatin. 2016 bû milyonek û 600 hezar geştyaran piştre bi 2017 bû 2 milyon geştyaran sal li pey sal 2019 zêdetirîn bû 3 milyon û 789 hezar geştyara serdana kirbûn. Piştre gel karantînê ya koronayê bijîn ku hatî li hemû cîhanê bandor anku karîgerî li ser hatina geştyar û tevgera yani biçûna hatina geştyaran hebû 2020 bû 845 hezar geştyaran daket. Evel tevî wekî ku karantîn jî hebûn 845 hezar geştyara serdana herêma Kurdistanê kirin. 2021 bû 4 milyon û 189 hezar geştyaran zêde bû. 2022 jî bû 6 milyon û anku zêdetirî 6 milyon geştyaran ku serdana herêma Kurdistanê kirbûn. Ev giringîdana zêdetir bi sektora geştyarî wekiriye ku komalgehên geştyarî, cihên geştyarî zêdetir lê bên li herêma Kurdistanê. Ev cihên heyên geştyarî li gel wê yekî ku geştyarekî zor etê herêma Kurdistanê û bêjîn pareyekî li gel xwe tînîtin û li nav herêma Kurdistanê da kirîn diket bazara herêma Kurdistanê pê baş bîtin gel wê yekî ev komalgehên he delîvekin ji bo yekê ku zêdetirîn delîvên karî jî ji bo xelkê bêjîn yên ev cihê ev navçeya Kurdistanê dabîn dikin.